لێکۆلینەکە دە چەند ساڵێن داویدە دیار دەکە کەسێن و مەدیا جوواکی بگرانی بکاردینن گەمتر کێفخۆشن ji kesên ku wê yekcar bikarnaynin. Lêbelê lêkolîneka akademî nû pêşniyar dike ku bikaranîna alavên civakî wekû Facebook dibe ku bi bandor be li ser ka çawa em kêfxweşiya xelkên din dibînin. Eger tu ji kesekî genç li Amerîka bipirsî wekî van xwendekarên zanîngeha George Mason li Virginia ka wan çend heva li ser Facebookê hene dê bersiv bêguman tiştekî wisa be. براستی من تجاری بالا خون ندایه از نزانم بلکی نوبر از 150 و 400 نوبر از ده بگمان هر دم لسر فیسبوک بم اماتمایی بمینم از بکار هنره که هر دمم از فیسبوک پر بکارتینم روژه چند جاران لی فیسبوک خود تماشا دکم لێکۆلەرێن زانینگەها یوتە هەڤاڵی باژارێ ئۆرم خۆستن بزانن کا هەموو وێ وەختێ خەلکێ لەسەر فیسبوکێ چاوە باندۆر لەوان دەبێ دەرباری دیتنا خەلکێن دن. وان ji 425 xwendekarên zanîngeha pirsîn ka gelo ew çawa jiyana xelkên dinya baştir ji xwe dibînin, piştre serjimartineke li ser bikaranîna wan ya Facebookê jî encam dan ku bizanin ka ew ji kengî de Facebook kartînin û her hefteyê çend demjimêran li Facebookê dibûrînin. Lêkoleran dîtin ku xwendekarên bêtir girêdayî Facebookên bi piranî bawer dikin ku jiyana xelkên din xweştir e. Ev yek bêtir dibe rastî di nav xwendekarên ku kesên biyan li ser Facebookên wan hene. Derûnas Todd Kashdan li kêfxweşiyê li zanîngeha George Mason dixebite wî vedîtinên Utah xwendiye. Ew hemû van tiştên xwe ji xelkên din dibihîsin û paştre digel jiyana xwe hevber dikin. Ew wesa didin xuyakirin ku jiyana xelkê din jiya wan xweştir e. Nivîskarên lêkolînena Utah dibêjin ev belkî encamên kartêkirina saykolojî bin ku navê wê correspondence bias e ango nirxandina rewşa xelkê li ser bingeha tişt û kiryar bêyî ku li jiyana wan ya rastîn bê berçavan. Di rewşa Facebookê de ew hêsantir were bawerkirin ku hemû heva li ser Facebookê kêfxweş û şadin li ser bingeha tiştên diweşînin ji ber ku ew tiştên negatif naweşînin tenê yên pozîtîv. Ev xwendekar dibêjin wan heman tişt hebûn dema ku li dibistana amadeyî bûn gava li Facebook temaşe dikirin. Lê niha çunkî ev li zanîngehê ne ev bêtir bandûra wan dizanin. از وی هزار دم خلکی کجیان من گلک باشه و چه گرفتاری نینه لی براستی گرفتاری هنه و اوشی این تشتکه نراسته از آقا دارم تشتن که خلک لسر فیسبوک دوشینه نه هر دم جیانوان برچاو دکه از هز دکم خلک وینین سخته داتینین سر روپلن خواه و حول ددن خو باشتر بدن خویا کرن Derûnas dibêjin Facebook û medya civakî bigiştî dikarin bibin alav nehêja bo girêdana bi xelkê û cîhanê re lê di heman demê de hişyariyê didin. Gelek wext derbas neke bi temaşekirina li weşanên xelkê diniyê pozîtîv tiştên xwe parve bike û hevalên xwe nas bike. Derûnas her wiha dibêjin karhênerên Facebook dikarin bandorên ku di lêkolîna Utah de hatiye kêm bikin wiha bi temaşekirina rewşên hevalên rast neyên ku bi tenê li ser Facebook hevalin.